û xwîndara me romaneke taybet bi rewşa Sûrî Rojavayê Kurdistanê ji we re pêşkêş dikim. Nêzîkî saetekê em ê li gel hev bin, destpêkê serûçeyên me hene lê temaşe bikin. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî UN ji bo Sûriyê Gêr Pederson di derbarê rewşa Kobanê û pêşhateyên dawî de li ser Çemê Furat axifî û got, her êrişeke serbazî çêbibe wê rewşa navçeyê gelekî xerab bike. Rêkxistina AFAD a Tirkiyê ragihand ku wan li zindana Sêdnaya li Şamê lêkolînek kirine. Tu zindaniyên veşartî û zindanên veşartî nedîtine, li wê derê dibêje kes nemane û niha ew li gorên bi kom digerin. Neteweyên Yekbûyî pêşbînî dike ku di du mehên bê de wê derdora milyonek koçberên Sûrî vegerine welatê xwe. Û yekemîn car e Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu derbasî nava xaka Sûriyê dibe, gelekî yanî nêzîkî Şamê bû, tenê 20 kîlometre di navbera wî û Şamê de mane, çû Cebel Şêx. Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock got Kobanê sembola qehremaniya Kurdan e. Wezîra Derve ya Almanya Baerbock dibêje nabe li Sûriyê zêdetir xûn bê ricandin. Her wiha got Tirkiye berpirs e di parastina yekîtî û aştiya Sûriyê de. Her wiha tekez kir ku Kobanê sembol e, sembola şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Wezîra Derve ya Almanya dibêje nabe piştî 14 salan careke din şerekî navxweyî li Sûriyê dest pê bike, kuştî çêbibin û xwîn bê rijandin. Nûnerê taybet yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pederson. Di derbarê rewşa Kobanê de axifî. Li ser pêşateyên dawiyê yên li ser Çemê Furatê axifî. Got, Her tiştekî serbazî, êrişeke serbazî li wê derê çêbibe, wê aramiya li navçeyê têk bide. There have been significant hostilities in the last two weeks. Beriya du hefteyan şer li navçeyê hebû, heta agirbesta di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hate ragihandin li ser Çemê Ferat. Di dema pênc rojên derbasbûyî de Ti şerî rû neda, lê bi rastî ez nîgeran im li dûbarebûna wan pêşhateyên serbazî. Her pêşhateyeke serbazî wê bibe sedema karesatan. Peyanimnêrê me li Şamê Helkewt Ezîz ev çend roj in li wê derê ye, rewşê ji nêzik ve dişopînê, gelek raportên hêja çêkirin. Niha wê ji Şamê li gel min be. Helkewt dem baş, bi xêr hatî, şeva te xweş be. Helkewt zanî her kes meraq dike. Li Şamê çawa behsa şanda siyasî ya Kurdî tê kirin? Dilbixwîn, rastî هەندێک یانی ئاماژە و شت نوێ هاتۆتە پێشەوە. کە پێناچێت لە بەرژەوەندی ڕۆژاوای کوردستان و کوردان بێت. بۆ نمونە یانی بەپێی پەیامێکی ئەحمەد شەرع بێت داوای کردووە کە هێزەکانی هەسەدە یانی ئەو شەڕڤانان و ئەوانەی لە نێو هێزەکانی هەسەدەدان بێنە نێو سوپا و گروپەکانی ئەوانەوە یانی ئەمە بە جۆرێک بەو مانایە لێک دەدرێتەوە کە داوای هەڵوەشانەوەی هێزەکانی سووریای دیموکراتی کردووە کە ئەمە هەرچەندە تاوەکو ئێستا هیچ ڕەدێکی یانی ئەوتۆ نەدراوەتەوە بەڵام وا نیشان دەدرێت کە نیەتێکی خراپ لە پشت ئەم پەیامەی ئەحمەد شەرعەوە هەبێت هەرچەندە یانی ئەوەی کە سەرەتا دەبینرا یانی لە ڕێگەی ئەو پەیام و ڤیدیۆیانەی کە ئەحمەد شەرع خۆی بڵاوی دەکردەوە ئاماژەکان بۆ من کە زۆرێک لە لێک تێگەیشتن لەگەڵ ڕۆژاوای کوردستان و هێزەکانی سووریای دیموکرات دروست بێت بۆی کە لە سووریایەکی نوێدا هەمووان پێکەوە بە بێ کێشە بژێن، بەڵام ئەم ئاماژانە یان ئەم پەیام و قسە تازانەی ئێستا وا نیشان دەدات کە نیەتێکی خراپ لە ژێر با بڵێین سەری دەستەی تەحریر شام و ئەو گروپە چەکدارانەوە بێت. بە پێی ئەو زانیارانەی کە ئێمە هەمانە و قسەمان کردوونە قسەمان کردووە لەگەڵ خەڵک لە ڕۆژاوای کوردستان. باس لەوە دەکەن کە هەم تورکیا هەمیش گروپە چەکدارەکان هێزێکی زۆریان کۆکردۆتەوە و هەسەدە ئەوەی نەشاردۆتەوە کە تورکیا دەیەوێت بە چەکی قورس هێرش بکاتە سەر کۆبانێ یانی بە جۆرێک کە هێز یانی بەپێی ئەو گرتە ڤیدیۆیانەی کە بینیوشمانە دەستمان کەوتووە گروپە چەکدارەکان بە دەیان ئۆتۆمبێلی سەربازی و دەیان و سەدان چەکداریان ئامادە کردووە لە بۆی کە ینی نزیکی کۆبانێ بکەون و یا هێرش بکەنە سەر کۆبانێ هەرچەندە هەسەدە ئاماژەی بۆ کردووە کە ئەوان بەرگری دەکەن و بە هیچ شێوەیەک ڕێگە نادەن با بڵین ئەم چەکدارانی تەحریر شام و گروپە ئۆپۆزسیۆنانە بێنە نێو یانی ئەو ناوچانە داگیر بکەن بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا یانی ئاماژەکان خراپ دەڵێن بەپێی راپۆرتە ئەمریکیەکانیش بێت بە هەمان شێوە تورکیا نیازی ئەوەی هەیە کە هێرش بکاتە سەر ئەو ناوچانە و قسەمان لەگەڵ خەڵکی کۆبانێش کردو بەڕاستی دڵ بەخوێن لە دۆخێکی زۆر زۆر خراپدان یان لە دوای ئەو هێڕش و شەڕ و ڕوبەڕوبنانی کە لە بەنداوی تشرین ڕوویداوە زیاتر لە چوار ڕۆژە خەڵک ئاو کارەبای نییە. ینی گرانیەکی زۆر ڕووی لەو ناوچانە کردووە ئەمە وای کردووە ینی خەڵک لە ژیانێکی زۆر سەخت و خراپا بژێت هەسەدە چاوی لەوەیە بەڕاستی چاوی لەوەیە کە ئەمریکا بتوانێت لەو نێوەندەدا هاوکاری ئەوان بێت تاوەکو بتوان ناوچەکانی خۆیان بپارێزن و ئەمڕۆ باڵەخانەی فەڕەنساش دوای دوانزە ساڵ بە فەرمی لە دیمەشق کرایەوە و بەپێی زانیارەکانی ئێمە لە ڕۆژی با بڵین سێ ڕۆژ لەمەوبەر شاندێکی دیبلۆماتکاری فەڕەنسی هاتوونەتە دیمەشق لە چوار دیبلۆماتکاری فەڕەنسی پێکهاتوونە کۆمەڵێک دیدار و کۆبوونەوەیان ئەنجام داوە یەکێک یانی وەکو هەنگاوی سەرەتایی باڵەخانەکەیان کردوێتەوە ئاڵای فەڕەنسا لەنێو باڵەخانەکە هەڵداوە فەڕەنسا یەکێکە لەو لایەنانەی کە لە نێو باس و خواسەکاندایە، یانی لە نێوەندگیرییە لە نێوان با بڵێین ڕۆژئاوای کوردستان و یا هێزەکانی سووریای دیموکرات و ئەم دەسەڵاتە نوێی سووریا. فەڕەنسا و ئەمریکا دەیانەوێت دۆخێکی وا دروست بێت کە ئەم با بڵێین ئەو ئیداری کە ڕۆژئاوای کوردستانەتی وەکو خۆی بمێنێتەوە، بەڵام داوای هاواهەنگی دەکەن لەگەڵ ئەم دەسەڵاتە نوێیەدا. ئەمانە یانی کۆمەڵێک هەنگاوی دیبلۆماتی باشن، بەڵام بەڕاستی دڵ بە خوێن دۆخەکە بە جۆرێکە دوودڵێکی زۆر هەیە، کەس نازانێت کاژێرێکی دیکە، دوو کاژێری دیکە، سبەینێ چی ڕوودەدات. ئەمە تەنیا بۆ ڕۆژاوای کوردستان نا، بۆ نێو دیم با بڵێین بۆ نێو ئەو شارانەی دیکەش، یانی لە دوای نەمانی ئەسەد ئێمە دەبینین یانی لە بەدواداچوونەکاندا جۆرێک لە قەلەقی هەیە. خەڵک خەڵکیش یانی لە نێو خەڵکیشدا قەلەقی هەیە لەبەرئەوەی ئەمانە کۆمەڵێک گروپی چەکدارن ئەوە نین مەسەلەن یەک گروپی چەکدار بێت یا یەک لایەنێک بێت ئەمانە وای کردووە یانی بەڕاستی نەزانرێت کە چ شتێک ڕوو دەدات. هەلکەوت قەت بەحسا دەمما سەردانا شاندا کوردی ji bo Şamê tê kirin li wê derê؟ بەڵێ لە ڕاستیدا ئێمە چەند ڕۆژێک پێش ئێستا قسەمان لەگەڵ هەندێک سەرچاوە کرد لە ڕۆژاوای کوردستان بڕیار ینی بەپێ و بڕیاری کە داڕێژراوە و حزبە کوردستانەکان لەوێ لە گفتوگۆی چڕدان بۆی کە شاندێکی ئەوان بێت ئێرە باسییان لەو دەکرد کە ینی بەر لە سەری ساڵ شاندێکی شاندێک لە ڕۆژاوای کوردستان دێنە دیمەشق بۆ گفتوگۆکردن لەگەڵ ئەم دەسەڵاتە نوێ و بەتایبەتیش لەگەڵ ئەحمەد شەرع و ئێستاشی پێوە بێت ئەمە یانی ئەم ئامادەکارییە هەیە بەڵام لە ڕاستیدا دیار نییە یانی بە ئێمەیان گوت کە لەوانەیە لە نێو ئەم هەفتەیەدا شاندەکە بێنە دیمەشق بەڵام وەکو کات هیچ کاتێک دیاری نەکراوە بەڵام ڕۆژاوای کوردستان چاوی لەوەیە کە دۆخێک بێتە پێشەوە بتوانن ینی هەم ئارامی ڕۆژاوای کوردستان پارێزراو بێت هەمیش ئارامی ئەو ناوچانەی کە لە ژێر دەسەڵاتی دەستەی تەحریر شام و ئەو گروپە ئۆپۆزسیۆنانەدان. گەلەکی سپاس پەیامنێرێ رووداوێ هەلکەوت عەزیز ژ شامێ. رزگار قاسم نوونەرێ مەسەدەیە لە ئەڵمانیا ژ باجارێ دۆرتمۆند لە گەل منە و هەروەها سەرۆکێ تەڤگەرا نوژەن ئا کوردستانێ دکتۆر رزگار دەمە تە خوەش بە تە بخێر هاتی. پەیامنێرێ مە دبێژە کو یەعنی دixwazin hêzên Sûriya Demokratîk nemîne ev Heyet Tehrîr Şam hûn amade ne xwe hel bikin tevlî artêşa Sûriyê bibin? Êvar baş. Baştir. Yanî Pirsek bi rastî giring e. Lê heta ana rewşa Sûriyê ne zelal e. Qonaxa Be'es, qonaxa Beşar el Esed, desthilatdariya wî nîjadperest êdî qediya. Lê ana dest bi qonaxek nuh bûye. Ev qonaxa nuh nayê wê wateyê bi çûna rejîma Be'es nayê wê wateyê hek Sûriyê wê aram be yan jî di demek nêzîk de wê siyasetek zelal yan jî yan jî wê Sûriyê derbasî qonaxek aram bibe. Na, ne nexêr. Hîn hîn ev merhelek, ev qonaxek ji qonaxê ê hîn Sûriya wê di çend qonaxê din re derbas bibe. Mexabin yanî. Belê. Ez vê bi zelalî dibêjim. Aha. Hatina Ehmed Şer'e Şamê nayê wê wateyê hek ew wê biryar ji wî bin hen ê ew anîne hen ê şert û merc jî ser ferd kirine. Aha doktor yanî tenê dixwazim vê bizanim. Yanî HSD ne amade ye xwe hel bike û tevlî artêşa Sûriyê bibe. Tenê min xwest ez bersiva vê pirsê bizanim. Bêguman hêz HSD ne amade ye ille piştî danûstendin û diyalogek çêbibe li ser Misogeriya mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û kêmnêtewê din ê li bi me re di nava rêveberiyê de ewî çaxî misogerîk çêbibe di distûrekî nuh de ewî çaxî biryarn wê bên dayîn ana ana ev mijar ne cihê nîqaşê bi ti terefî re. Okey. Tiştekî din girîng e. Hevdîtina we û ENKS'ê gihîşte ku derê? Mexabin hîn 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 hevdîtin ti encam bi xwe re nanîne. Ji ber hişmendiya hîn jî di hişmendiya kem de tê jiyankirin. Ev tê wê wateyê hek siyaseta a rojavayî Hîn negihayê, hîn hîn nikare muwakeba van guhertina bike, mexabin ene kesê ji xwe li Şamê ye. Ene kesê ji xwe bi îtîlaf re çûni Şamê û li hêviya wê yekê neman hek guftûgo çêbibe, hek yekhelwestiya Kurd çêbibe, bi lez çûn Şamê, mexabin gerek ne wisa ba. Ji ber ev qonaxa em têr derbas dibin, Gerek ten tenê ne berpirsyarîtîk yan jî ne erkekî siyasî tenê erkekî neştimanperî û exlaqî ye li beramber gelê Kurd hek îro rêxistin ê siyasî di Rojavayê Kurdistanê de heme alî bê bê istisna heme alî gerek bi vî erkê xwe rabin li beramber gelê xwe ji ber ev merhela em tê di jiyan dikin ev qonaxek hestyar e Encama encama 50 60 salî ji ji xebat û karê siyasî û ji pêkanîna siyasetên nijalperestî li ser gelê Kurd hatî kirin. Îro dema rêxistinên siyasî bi erkê xwe re nebin û nikaribin bersîvdar bin ji gelê xwe re, bi rastî Ew kesê bi vî rengî nefikire, gerek cihê wî îdî di siyaseta rojavayî de nemîne di nerîna min de. Baş e. Doktor, hûn ê kengî biçin Şamê? Ana hîn ti biryara me, ti biryara me tune em biçin Şamê, biryarek resmî tune. Em bi rastî em dixwazin bi yek helwestî giştî em herin. Ji ber wilo jî em ne bilezin hek em biçin Şamê bê em encama dawî bigihên encama dawî bi terefên dinî Kurd re. Heta encam diyar nebe û misoger nebe serê 100% em ti biryar heta ana me nedayî. Lê piştî zelal bibe em gelo wê terefê di ene kesê tevlî nêzîkayî li vê banga a gel li me dike. A gel li me dike. Ji xwe ji aliyê ji xwe ji aliyê me de wek Mesed me ev bang ji mêj de derxistiye wek Qesed Hesedê General Mezlûm Ebdê berî çend roja peyamek wî ji bo vê yekê hebû û Rêveberiya Xweser jî peyamek da ji bo yekhelwestiya gelê Kurd. Yanî. Ji aliyê me de ji her sê terefa de peyam derketiye lê bersîv heta niha tune. Em ana em ne bilezin em biçin Şamê. Baş e. Çima çima ENKS heta niha ne amade ye ku li gel we bicive? Keko ka hûn karin vê pirsê ji ENKSê bikin çima ne amadeyî ji ber tesrîhê. Ji we re negotine yanî ji we re negotine ku sebeba ne amadebûna wan çi ye li gel we bicivin? Heta niha ti bersîv tune ê rû bi rû rû bi rû hevdîtin resmî çênebûye heta bersîvek ji wan hebe lê peyam nişandin. Peyam nişandin. Berêz Ebdulhekîm Beşar ji Şamê do bû peyamek şand. Got yekhelwestiya Kurd îro ro nakeve xizmeta gelê Kurd. Aha. Peyamek resmî şand. Lê ew ew bê enekesê çûye û bi serê xwe dibêjin çûye. Yanî ne biryara Encûmena Kurdî be jî dizanî ji ber ku Encûmena Kurdî ji partiyekê pêk nayê. Yanî hemû li ser çûna wî ne hem deng in û hem fikir in. Ji xwe re lêxistî çûye yanî her kes dikare Em ti carî li bihana nagerîn yanî ana ev gotina Ebdulhekîm Beşar em nakin bihane ji bo bibi cihê nakokiyê na nexêr. Wek me ana anî ziman Rêveberiya Xweser û Mesed û Qesed peyama xwe dayê. Em jî li bendî biryara giştî a ENKS'ê ne, a ENKS'ê ne ew çi biryarê bidin li Qamişlo dikarin li hev rûnên û li Qamişlo dikarin yekhelwestkê ji gelê xwe re diyar bikin. Ji her du her du alî û heme ne tenê her du alî. Hin hin hizbê di jî hene li ji dervî Rêveberiya Xweser û li ji dervî ENKS'ê ne Bang li wan jî hatî kirin. Yanî bi giştî dikarin ji Qamişlo peyaman xwe bidin. Yekhelwestiyê mesele nemayî di navbera terefên siyasî de. Îro gelê Kurd çavrê yê çavdêriya vê yekê dike û bi dilekî şikestî dixwaze li hêviya vê yekê hek peyamek ji giştî derkeve ji gelê Kurd re û bi yek peya û bi yek helwest biçin Şamê. Doktor Rizgar, eger we û ENKS'ê li hev nekir, hûn ê bi tenê biçin Şamê? Em em mecbûr dibin. Dema ENKS'ê neyê em mecbûr dibin em û li gel li gel wek bi navê Herêma Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê li gel kêmnetewê dê yê li ev 13, 12, 13 salê wan cê xwe di rêveberiyê digirin em wî çaxê mecbûr dibin. Yanî em nikarin em nikarin bihêlin ev firset ji dest me here. Wek min got em nebilezin lê em nahêlin dereng jî bikevin. Em nebilezin Lê em nahêlin, em ne gelkî em ne gelkî bilezin heke em biçin bi li Şamê li Şamê hema wisa em rûnên yanî. Aha, gelekî spas. Em bi armanc em biçin. Zor zor spas Doktor Rizgar Qasim, nûnerê Mesedê li Almanê ji bajarê Dortmund. Berî werim stodyo tiştekî nû rû da temaşevanên hêja. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu derbasî nava axa Sûriyê bû. Tenê 20 kîlometran niha ji Şamê dûr e. Ser nexşeyê ez ê ji we re behs bikim. Ev Cebel Şêx e, ev rengê ku hûn dibînin. Ev piştî reva Esed yanî piştî heştê mehê ev ev rengê din ev renga a ji vê derê belkî hûn dibînin edî İsraîl derbasî nava axa Sûrî bûye tenê 20 kîlometre mane ku edî Netanyahu bigihê Şamê ye. Di navbera wî û Şamê de tenê 20 kîlometre. Ev Şam e paytexta Sûrî İsraîl vê derê ye niha. Niha hêzên Îsraîlê li vê derê. Benyamin Netanyahu li gel wezîrê berevaniya Îsraîlê çû a vê mentiqê çû Cebel Şêx hûn dibînin edî edî yanî kete herêma Şamê. Şam mezin e yanî tenê ji nava bajarê Şamê 20 kîlometre maye ku bigihê Şamê. Vîdeoyek heye, vîdeoya Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu ye hûn dibînin li gel wezîrê berevaniyê serokê îstixbaratê Li Cebel Şêxe axa Sûrî ye û tenê di navbera vî dîmenê Netanyahu û paytexta Sûriyê Şamê de tenê 20 kîlometre mane. Tenê min hez kir hûn bibînin, binêrin Îsraîl çiqas ketiye nava axa Sûriyê. Piştî reva Esed yanî piştî 80 vê mehê êdî welatên Ewropa yek li pey yekî hewl didin ku balyozxaneyên xwe li Şamê vekin û êdî pêwendiyên dîplomatîk di navbera xwe û Şamê de dest pê bikin. Yek ji wan welatan e Fransa. Balyozxaneya xwe vekir, bi fermî ala xwe li ser wê balyozxaneyê bilind dike. Dîmenên wê gihîştine me lê temaşe bikin. Ev dîmenên bilindkirina ala Fransa li ser sefareta Fransa li Şamê ku 12 sal bûn girtî bûn, yanî pêwendiyên dîplomatîk di navbera her du welatan de ev 12 sal in nemabû. Piştî 12 salan yekemîn car e Careke din Fransa balyozxaneya xwe li Şamê vekir. Berpirsa Ofîsa Karûbarên Koçberan li Rojhilata Navîn ya Neteweyên Yekbûyî Rîma Camûs dibêje ew texmîn dikin di du mehên destpêka sala 2025 an sala bê de derdora milyonek koçberên Sûrî vegerine welatê xwe. Rîma Camûs dibêje, ew weke Neteweyên Yekbûyî naxwazin koçber bi darê zorê bêne vegerandin. Di derbarê wan welatên Ewropî de jî ku mafê penaberiyê ji bo welatiyên Sûrî ragirtine, dibêje, pêwîst e mafê penaberiyê neyê ragirtin, neyê rawestandin û koçber bi biryara xwe vegerine welatê xwe. Belê, Rêveberê Rêkxistina Berçav Farûq Hecî Mistefa li stûdyo mîvanê min e, hem li gel ofîsa Geir Pederson nûnerê UN ji bo Sûriyê kar dike, hem jî xelkê Kobanê ye, ji nêzîk ve agadarê rewşa Kobanê ye Kek Farûq tu bi xêr hatî. Serçava ehlen û sehlen. Ji Kobanê dest bi pirsa xwe bikim. Niha rewş çawa ye li wê derê? Bi rastî vê yanî aniha rewş aram e lê xelk bi tirs e hinek yanî koçberî çêbû Pir kesa berê xwe dane Heleb, kesên mala xwe li Heleb hene berê xwe dane Heleb. Xelkî bi qeyxe ye, bi rastî belkî ranakeve jî. Çimkî yanî lîskeke îlam û û nefsî jî tê kirin. Yanî îlama tirkî xweşik ev terwîj dike û a muarada jî. Sosyal medya roleke mezin pîs selbî biriye. Xelkê me tirsiyayê bi rastî. Lê di xeterê de Kobanî û ez zanim ino cehdekî mezin heye çi Serok Barzanî diyalê xwe de cehdekî mezin dike û Emrîkana û heta hîro birkî Elmana jî yanî re'yê xwe pê da û di îhata Gêr Bêdirson de jî di va mesela hate ew kirin. Em keçelekvanên sivîl ê di ewê de em jî mihawilê xwe dikin ku tewaslê yanî bi mane têkildar bin vê xelkê hanî ku kare tesîrekê bike. Tirkiye dixwaze yanî Kobanê ne Kobanê tenê bibe, Tirkiye bi rastî dixwaze hemû Rojhilatî Ferat bibe. Ev yanî rê dibe lê jê were girtin. Heta rê were girtin jî pir tiştin jî ji rêvebiriya xweser jî gerek e. Çi bike Ji kek Mezlûm gerek e. Bi rastî guhartin pê gerek e. Yanî Baş e tu Mezlûm nas dikî, te belkî dîtiye jî çend caran. Baş e yanî dikare çi bike Mezlûm Ebdî? Mezlûm îro remziyak wî di nêv Rojava de heye. Bi rastî şexsiyekî meqbûl e. Emrîkana jî, cem Emrîkanê jî meqbûl e û li Ewropa jî meqbûl e û bi xwe jî karîzma xwe yanî bi wî xwe de karîzma rolek xwe yê mezin heye. Heta belkî di nêv hevalên xwe û ew kesên hane yanî nêzîkî wî bi di ramanê û ew ê de ew e dikare bi rastî biryareke fi'lî bistîne. Ew biryara fi'lî No mersela rûmûzan in, mersela rayatan in, mersela reng û evên yanî ev ev renga dibe were guhartin bi rastî. Û em di xeterê de Tirkiye qebûl nake bi vî rengî dibe bi îlan yanî îlanekî resmî û ez bawer dikim jî. Lazim e bistîn çimkî peyekî baqil e. Yanî ez sîqetê pê dikim ku peyekî baqil e. Kobanê niha Ev îstihqaqek. Okey. Kobanê niha li gor saet heft jî min got, min telefonî wir kir ne weke ku di sosyal medya de, di dîjîtal medya û di wan malperan de tê gotin yanî dîwar rakir. Doh digotin dîwarê Kobanê rakir. Na na ne rast e. Ne rast e yanî. Divê meselan xelk agadar be li her gotineke ku tê kirin jî bi rastî gudarî neke yanî Cidî neke ji ber ku Kobanê di 2014 de êşa DAIŞ'ê dît yanî milet ditirsê kak Farûq. Rast e. Remziyeke Kobanê heye û bi rastî yanî di di bi rê we re jî dîsa jî Serok Barzanî dixwazim tevî min bi xwe jî dît yanî ez dixwazim in rolek bîtir bistînê û ez hîvî dikim ino tecawubek cem yanî general jî Ji xwestek re hebe. Kobanê di xeterê de erê. Tiştê hane ku mersela Şah e ew Silêman Şah û tirba wî ji me re em Kobanî ne mişkelak bû bi rastî. Heta me dixwest em ziyareta wê wê tirbê bikin çimkî bi qonaxek xweş bû dorê yanî li ber çemê Ferat bû. Bira hebe û ez bi xwe jî piştniyar dikim tew Bira bi derî Kobanê re werin. Ne ne hîn bi derî yanî Cerablus û Manbûcê û ewê re. Bira ew deriya jî întîaş bibe. Em yanî em bi hewcî ne ku em tirsa Tirkî ji cişkî ji hev bixînin bi rastî. Kak Farûq ez ê werim cem te. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka, Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Matthew Miller diaxife lê gudarî bikin. پێمان وایە کە دەبێت ڕەچاوی هەندێک لەو شتانە بکەین بێ ئەوەی پێش ئەوەی کەوا پێش ئەوەی کەوا هێزەکانی ئەمریکا بنێرە شوێنێکی وەکو سووریا بێت دەبێت پێش ئەوەی هەر هەنگاوێکی لەو جۆرە بگرێتە بەر هەموو ڕێکارێکی سەقامگیری بگرێتە بەر ئێمە لەوە تێدەگەین کە چەندین گروپ هەن ئێمە لە سووریا لەگەڵیان لە پەیوەندیدان ئێمە هەموو هەوڵێک دەدەین بۆ ئەوەی کەەوە هەموو زانیارێکە پێویست کە پێویستمانە بەدەستیان بێنین ئێمە هەوڵیشمان داوە زانیاری لەبارەی ئۆستن تایس بەدەست بێنین کە دەگوترێت لە سووریایە و لە هەر شوێنێکی سووریا بێت ئێمە پەیوەندی پێوە دەکەین. ئایا ئێوە هیچ هەوڵێکتان داوە بڵێ ئێمە ئێمە بەردەوام دەبین لە هەوڵەکانمان و هەروەها لە کاتێکی گونجاو دەگەڕێن بۆ ئەوەی کەوا باس لە هێزەکانمان لە سووریا بکەین و هەر کاتێکیش کار لەسەر هێزەکانمان بکەین لە سووریا هەوڵ دەدەین کەوا بە شێوەیەکی سەقامگیرانە کار لەسەر ئەوە بکەین. ئێمە دەبێت لەگەڵ دیپلۆماتە ئەمریکیەکان کار بکەین بۆ ئەوەی کەوا ڕێکارێکی سەقامگیر بگیرێتە بەر. ئایا ئێوە هیچ هەوڵێکتان گرتووەتە بەر؟ نەخێر نەوەک تاوەکو ئێستا هیچ هەوڵێکی لەو شێوەیە نییە. پێتان وایە کە تاوەکو ئێستا شوێنە شوێنێکی safe و هەروەها شوێنێکی سەلامەت نییە؟ ئێمە لە ئێستادا هەڵسەنگاندن بۆ دەکەین کاتێک ئەمریکا گۆڕانکارییەک دەکات یاخود هەنگاوێکی لەو جۆرە دەگرێتە بەر هەموو دنیا سەیری دەکات دەمانەوێت بە شێوەیەک ئەوە ئەنجام دەین کەوا کەوا لەگەڵ هەنگاوەکانی دیکەمان بگونجێت و دەمانێت بە شێوەیەکی زۆر سەقامگیرانە کار بکەین ئێمە لەسەر هەموو پرسان ئێستا کار دەکەین. ئێستا نێردەی ئەمریکا لە بەیروت و لە عەممانیش بووە. ئایا ئێوە لە باس لە هیچ هەنگاوێک یاخود سەردانێکی دیکە بۆ ناوچەکە دەکەن؟ من تاوەکو ئێستا هیچ قسەیەکم لەسەر ئەوە نییە. لەسەر ئەو ڕۆژەی کەوا لە منبج هەیە دەتوانیت بەڵێ ئێمە دەمانەوێت ئەو ئاگربەستەی لە منبج هەیە درێژ بکرێتەوە دەمانێت لە داهاتووشدا بە شێوەیەکی باشتر ئەو ئاگربەستە بەڕێوە بچێت ئێمە لەگەڵ تورکیا و لەگەڵ هێزەکانی سووریای دیموکراتیش لەسەر هێڵین ئەو ئاگربەستە لە ڕێگەی ئێمەوە بە ئەنجام گەیاند ئێمە دەمانەوێت میکانزمێکی گونجاو لە سووریا بهێنێت بهێندرێتە ئاراوە ئێمە ئێستا لەگەڵ تورکیا و لەگەڵ هێزەکانی سووریای دیموکراتیش لەسەر هێڵین نامانەوێت هیچ هێزێک بکەوێتە مەترسیەوە هەروەها نامانەوێت هێزی ئەمریکاش بکەوێتە مەترسیەوە ئێمە دەمانەوێت دۆخێکی هێمن لە ناوچەکەدا هەبێت هیچ ململانێکی زیاتری لێ نەکەوێتەوە. پرسیارێکی دیکە لەبارەی سووریا زانیارێکت هەیە دەربارەی ئەو گۆڕە بە کۆمەڵانی کە تاوەکو ئێستا دۆزراونەتەوە؟ کاتێک کە. سەیری ئەو بەڵگانە دەکەیت کە لە سووریاوە دەدۆزرێنەوە، دەبینین کەوا دە ڕۆژە ڕژێمی ئەسەد ڕووخاوە، ئەو زانیارانەی کەوا لێوە دێن هەموویان تووشی سەرسوڕمانت دەکات، نەک تەنیا ئەو گۆڕە بەکۆمەڵانەی کەوا دۆزراونەتەوە، بەڵام ئەو زانیارانەشی کەوا ئێمە لە نێو حکوومەتی ئەمریکا کۆمان کردووەتەوە، بەشێک لەو زانیارانەش تاوەکو ئێستا بڵاو نەکراونەتەوە. دەبینین کەوا ئەو دۆخەی هەبووە لە ماوەی ساڵانی شەڕی نێوخۆ، ڕژێم هەوڵی داوە کەوا خەڵک ئەشکەنجەم بدات. ئێمە ڕۆژانە زانیاری زیاتر لەبارەی ئەو دڕندەیەی حکوومەت کۆدەکەینەوە، زانیاری لەبارەی ئەوە کۆدەکەینەوە کەوا چۆن خەڵک ئازار دراون، چۆن خەڵک ئەشکەنجە دراون. ئەوەی ئێمە دەمانەوێت کەوا لە داهاتوودا سەبارەت بە گۆڕە بەکۆمەڵەکان بکرێت، سەبارەت بە زیندانەکان بکرێت، سەبارەت بە ئەشکەنجەدانەکان بکرێت، دوو شتن، یەکەمیان ئەوەیە کەوا ئێمە دەبێت وەڵاممان بۆ ئەم شتانە هەبێت، دووەمیش ئەوەیە ئێمە دەمانەوێت لێپرسینەوە بکرێت سەبارەت بەو کەسانەشی کەوا کوژراون و هەروەها ئەشکەنجە دراون، دەبێت بە هەموو شێوەیەک لێپرسینەوە لەو کەسانە بکرێت کەوا لەسەر ئەوە کاریان کردووە. ئێمە لەگەڵ نەتەوە یەکگرتووەکان کارمان کردووە بۆ ئەوەی کەوا ئەو کەسانەی کە بێسەروشوێن بوون بدۆزرێنەوە. ئێمە لەگەڵ ئەو کەسانەش کارمان کردووە کەوا شارەزاییانە دۆزینەوەی گۆڕە کۆمەڵەکان هەیە بۆ ئەوەی کەوا بە شێوەیەکی باش هەڵسەنگاندن بۆ دۆخەکە بکرێت و هەروەها دڵنیا بینەوە لەوەی کەوا جیهان و هەروەها سووریاش لێپرسینەوە لەو کەسانە دەبینن. من لەسەر سووریا و هەروەها لەسەر فەڵەستینیش قسەم هەیە. میدیای ئەمریکی ئەمڕۆ باسی لەوە کرد کەوا کەوا. Gelekî girîng in tiştê ku Matthew Miller dibêje, berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka tiştê herî girîng ji bo me çi ye? Dibêje me navbênkarî ya agirbestê di navbera Hesedê û Tirkiyê de kir û li di derbarê şerê li Minbicê de dibêje ew dixwazin ew agirbesta di navbera Hesedê û Tirkiyê de heye were dirêjkirin. Her wiha got ew li gel Tirkiye û Hesedê jî li ser xetê ne ji bo ku şer dernekeve û ew agirbest were dirêjkirin û dibêjin ew li wê yekê digerin ku seqamgirî, îstîqrar li Sûriyê çêbibe û naxwazin hêzên wan li Sûriyê ziyanê, zerarê bibînin. Tiştekî din jî dibêje ku naxwazin şer di navbera Hesedê û Tirkiyê de çêbibe û got kesên ku sûc kirine li Sûriyê li Sûriyê divê werin girtin, werin muhasebekirin. Ev beşên girîng bûn di axaftina Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka de. Kek Farûq girîng in bi rastî. Tiştê ku ez dixwazim ser biaxivim. Meseleya çûna şandeke Kurdî ye ji bo Şamê. Çûna wê şandê di xeterê de ye li gor nerîna te ku tu ji nêzik ve jî dişopînî? Bi rastî ji te re bêjim ez yanî niha a vê Vê deqê şandeke kurdî yanî ew bi xwe lazim e ji mêj de wata çêkirin, kutlake kurdî bata çêkirin, meneseke kurdî bata çêkirin, merceiyeke kurdî bata çêkirin, ti xîlafatên mezin navberê me tune ne ku em ji yanî ji wetîra xwe hizbî derkevin. Ev ya yanî gerek e û îro jî em ketine tengayekê bi rastî û her kesek jî firsetekê digere û heta Tirkî jî ku Kobanê Dixwaze bive ji ber ku dixwaze mesleheta xwe fere bike çimkî ino difikire rox hebe cemaeta wî û Ehmed Şer'e ve ne li hev bin. We bi talî tewazneke çêke. Loma jî ez dibêjim yanî ehmiya vê ku em mala me yek be yanî qirara me yek be biryara me yek be îrada me yek be em yek kutle bin wa civaka me jî yanî tişkî birhetî be wa yanî tiştî me re li xwe dike û piştine jî Yanî îradane hene îradeyê diwelînin ji me re mestir in. Ev e. Ez bi xwe ne ji wa kesên hane ku mubaşereten ti herî Şam. Em ne reîsê eşîrekê nin yan ewekê nin ku ti herî wela û taa biqedimînî. Ti kutlak siyasî, cografyek deste de heye, ti 57 de heta roja hîro heyî tewasil bi re hebe. Bira nûnerekî te li wê derê hebe, bira mirasilê te hebin, bira kesên te li wir hebin, lê ke kotleke kurdî herî cem şer'e, şer'e li heta niha ew bi xwe jî dibin Ehmed Şer'e efwan, dibin miraqibê û dibin mutabeê de ye. Çimkî heta niha ne navê wî jî riha bira bûye, heta niha uqûbat li ser Sûriyê hene, heta niha xelk miraqbe dike ku heta kur kare îstiqrarê çêke lê çê neke, sîraat yanî xort in. Hîro daxuyan li nêv sahil derdikevine dibêjin bes e, me got erê, me got kesên me hane ku zilm kirî, me xwe ji nîzam dûr xist, bes ne hûn werin întîhakata çêkin, hûn yanî beyanat wir hene li Swêdê heta na kesî yanî bîmane Heyet Tehrîr neketê were rast e hîro wefdekî Swêdî ji Swêda hatibûn dîtibûn lê ne wefd resmî siyasî ye. Ev ne ji bo ino em wefdekî çêkin û herin li Şamê, Şam gerek e, Şam asîme ye rast e, lê ev wefda dibe were çêkirin ji kîja rojê. Dans yanî 13 sal ne ew 14 sal in heta niha Kurd ne hazir in. Hîro em ketine ber vê mufaceeyê ne hazir bûn. 2011 sewre çêbû em ne hazir bûn. Her kesek dixwaze ji xwe re yanî seydek xwe hizbî bike. Ev ne ev ev ne mantiq e. Baş e. Kak Kak Farûq yanî wê demê eger li hev nekirin wê çi bibe? A li hev din nekirin yanî bi reya min him wa mewqifê me zeîf bê. Hîro min ez te re aşkere bêjim. Min Doktor Mihemed Nûredîn re dekir. Got mewqifê we Kurda hîro zeîf e. Yanî zeîfî zeîf e. Hûn dibe xwe bi ser hev din. Hûn rast e Emrîka li cem we ye, Emrîka we diparêze, Şerqil Furat xusûsiya xwe başqe çêbê ji kesî yanî bîmane heta Ewropî û Emrîka naxwazin ev Şerqil Furat xelas yanî bîmane rengekî xwe çêbê bes dibe hûn xwe ser hev de çimkî hûn e zeîf in. Yanî bi zeîf in tevî ku Qesede heye û tevî ku Leşgerê Rojê heye û tevî partî hene û tevî rêxistina yanî bêmane civaka sivîl heye tevî ku yanî tenha qal kir em têkildar in bi ofîsa ê meselin Gêr Boderson re bi yanî heta bi xariciyata re ew mebûsa a Brîtanî ye niha hîro Ehmed Şer'dî em ji vê re tewas lê dikin yanî tevî vê tiştî gişkî jî xelk li me dinêre em e zeîf in. Çimkî îhanî ku li Şam birî îhanî ku li Sûriyê birî û ew ya hat xuyakirin zemanekî yanî berî Em bibêjin hema bi sê hefta bi çar hefta em jî qewîntir bûn. Wa camêrina em bi hevdira yanî kesên wan jî hene û kesên me jî hene em bi hevdira konferans û mutemerat hazir dibin. Mewqifê wan jî zeîf bû. Hîro mewqifê me jî zeîf e. Mewqifê me jî zeîf e lano tebeqa me siyasî yanî ew dîwarê siyasî ne dîwarê Îbare baş e evana piştî 2011 yanî nedifikirîn ku rojek were wê demê xwe Xwe ji çi re amade dikirin? Mişkila Kurd Xerîb ecêb ew e. Mesela nedifikirîn rojek wê were wê herin. Her demê digotin mişkila me li Şamê çareser dibe. Ne baş e. Şam hat. Ê ne hazir in. Heta niha ne hazir in yanî pirsgirêk pirsgirêk baş e. Ne amadebûna wan, ne lihevkirina wan girêka wê li ku derê ye? Li ku vedibe? Bi rastî ev girêka li ku vedibe? Ev derî li ku vedibe? Kilît li ku derê kek Farûq? Girêk ku em yanî bigin asta yanî bigin merhela ku bilfiil em xebatkarê netewê nin. Ti yanî ev ev netew niha em yanî em xizmetkarê hizbiyetê nin lê ê netewê nin. Yanî ev na mesleha xwe hizbî ku ey yek yanî meselen riya ke jê re vedike ew yê darê dibê ena mihtacî filînim. Yanî bê mana ena ewa mo bi talî gişkî. Hîro ez niha hatim yek dibêje dibê çi re Gêr Bêdirson qala weftê kurdî nekirî. Mana Gêr Bêdirson kurdî ye. Gêr Bêdirson qala te nake çimkî tu ne bi riya yanî ne kutla kurdî tu tu vê re civî ye. Tu nêv meselen cemaetekê re vê re civî ye we bi talî dibê ez filan cemaetê re rûniştim. Ne dibêje filan nav e û filan nav e û filan nav e û filan nav e. Loma jî ez dibêjim heta ku em bi rastî jî ji te re bêjim ku em heta werin ew kirin yanî bi mane xelk bala xwe bikişîne ser me dibe em li yek bin. Çi re yanî meselen îtîsalekî telefonî navberî Welîd Bêg Cumbulat û û Ehmed Şer'e re çêbû. Xêre çêbû. Ji ber ku ewana a dirûz e. Dirûzî ne. Û ji ber ku wana xwe girt û mutemas kin û mewqifî wan yek e û piştê wan jî heye. Baş. Çi re tu mesela bangeke serok heye, namayeke wî heye, xwastekeke wî heye, tu çi re bo a wî nakî? Çi re heta general yanî biryareke derdixê dinêrî ciyekî dînê tiştekî derdikeve yanî. Xêr e. Yanî xêr e mesela tenha min dît. Ino tu dibê mesela ana kesê ne li Şamê ye, şexsekî li Şamê ye. Xêr e mesela ana kesê okey ez yanî ana kesê jî ê min in û hemû ez ji ber ku civaka sivîl im û ez mihtacî tebeqa min a siyasî dibê jêhatî bê. Baş e. Mayîna Encûmena Kurdî di nava îtîlafê de pêwîstiya wê maye li gor nerîna? Na ez yanî îtîlaf bi xwe ne tê qebûlkirin. Niha îtîlaf Ehmed el-Şera, Seyid Ehmed el-Şera. Birêz Ehmed Şera îtîlaf ne qebûl dike û ne heyeta tefawut qebûl dike û ti pêwîstiya xwe tune ev heyeta yanî ev îtîlafa illa ku dixwaze tehalfeke yanî çimkî Sûrî nin em bikin nekin yanî meselen wek partiyak çawa xwe cî xwe dibîne niha meselen pêşverû jî çûyî ketî mesarî Moskoyê ala sebîl misal temen em em kar tînin û mesarê Mosko jî resîdê Mosko gişkî li Sûriyê nemayê ye yanî û ewana ketine nêve Partî ne hene. Ew azad e. Ne mahîdina îtîlaf xwedî qerara siyasî li ser mesela Sûriyê ye. Ne di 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 54 îtîlafê û heyet tefawut yanî pê îtîraf nake. Niha di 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 54 ji destûrê û jêr de yanî îtîraf dike. Belê. Gelekî spas Farûq Hecî Mistefa, Rêveberê Rêkxistina Berçav, Rêkxistineke Civaka Sivîl e. Mêvanê me bûyî zor spas kek Farûq. Xer hebî. Nûçeyekê ji we re pêşkêş bikim. Serokê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dibêje Rojhilatê Furatê di bin kontrola Rêk navdewletî de ye. Yanî di bin kontrola civaka navdewletî û hevpeymaniya navdewletî de ye. Nabe bê îstîqrarî ne seqamgirî li wê derê çêbibe. Dibêje ew rê nadin, General Prox dibêje, dibêje ew rê nadin ku êriş biçin ser rojhilatê Furatê û li wê derê jî îstîqrar, îstîqrara ku heye, aramiya ku tê heye li wê derê têk biçe. Min hez kir li vir vî tiştî ji we re bêjim. Li Reqayê bûye temaşevanên hêja Serokê Hevpeymaniya Navdewletî Prox li Reqê bûye di civînekê de gotiye li gel Mezlûm Ebdî civiyaye. Di wê civînê de jî gotiye ew pabend in ku aramiya li Rojhilatê Furatê bimîne û ew rê nadin ku Tirkiye êrişî Rojhilatê Furatê bike. Ev nûçeyeke lezgîn bû, min xwest ji we re pêşkêş bikim. Belê, îro çi bû? Îro hevdê mehê bû. Hevdê meha danzdan bû. Roja Ala Kurdistanê bû. Li hemû cihên Rojavayê Kurdistanê al hate bilindkirin û xelkê ev roj pîroz kirin. Hinek dîmenên Ji Dêrika Hemko gihîştine me. Dîmenên taybet yên Rûdawê ne. Ev dîmenên Dêrika Hemko ne. Li wê derê xelk daketine derve, derketine derve û ala Kurdistanê bilind kirine û vê rojê pîroz dikin. Spas we temaşe kir temaşevanên hêja mala we ava be sibê saet heft dîsa ez ê bi we re bim saet heft her tiştê herî nû nûçeyên herî nû ez ê ji we re pêşkêş bikim û ez bawer dikim êdî hûn ê li benda min bin saet heft ez ê jî bi benda we bim heta wê demê bi xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.